Ê mala Îsayê Kinê ji bona xatirê Şemsedîn û Brahîmê me hiştirekî en samîmî arqedaşê me û cum'eta hazir strana seyrê ji min xwestina ji bona xatirê cum'etê û va arqedaşê min ezîz vêga ji we re strana seyrê dibêjim. Sağ Ez benî seyrê dibê mesela seyrê çi bû? Bê seyrê keça axayê welatê Hesena û Heydera bû, seyrê jineke gelekî bi hezna xwe gelekî minasibe taze bû. Jineke gelekî nas Leyla xweşik bû axir rojekî birayê wê mezin got xweha min ê goha got xweha me sê birayî û tu keça axayê welatê Hesena û Heyderayî û çavê me her sê kal bejn û bala te em vê em ê te ji xwe re tine bi herekî bi jinekî çimkî tê hêjayî. Êdî xweha min ê malûm e ku jin kete 15 sala bê mêr nabê. Û jin jî ku emrê û mêr jî ku balix bû emrê wî kete 15 16 sala de îmkane wê nîne emrê yanî hiş û fêmê wî diçe ser jinê. Êdî ne jin bê mêr dibe û ne mêr bê jin dibe. Êdî bila we balê te û gunê te nekeve stukura ma kengî te golem filan kes o kurê filan kes o divê hingî em ê te bidine wî. Bê seyrê bakiyê go keko guha Go heçî em jin in darê şikestîna. Ez keça axayê welatê Hesen û Heydera me ji bavê min re şerm û eyb e ku ez bêjim welam filan kes o divê ez giha me mêran bidine mêra. Ji xwe û eyb ez wê jî nabêjim ti cara. Heke ez bim ez ti cara ji hem ez jî axakî welatê Hesen û Heyder ez jî birayê we me ji xwe. Ez mêra nakim. Û heke hûn bi illeh me te dine mêr jî wekî layiqê min dît bê gavan bê axa bê gavanê gund bê hûn ji xwe min ê min dinê. Esil hûn destê we de ma. Kuramekî serê jî heye dibêjinê Eliyê Mamed biçûkayî dê bavê mirine di ber destê kuramê xwe de ye suxreçiyê namaliyê waye axir bê mêvanê ve her sê bira hatin weke 1500 siwarekî li odê peya bûn û siwarê axir peya bûn û hespê wa girê dan û xwarina wa li odê rast kirin û sifra wa danî û çaw û qehwa wa kirin agir da û wextê xwarina wa danîne ber wa dibê Elî jî devê derî sekiniya got Elî guha got gewya mêvanê me de ma ka qedahê me avê û taskê me avê karîne dibê Elî jî li vê odê li vê salonê li vê equbalê vê dê meydan tasik nedîtin. Bi heta çû kete mezela seyrê. Wextê ku derî vekir got ma tasik na li vir hê devê wî bi tasik bi zimanê wî hew gera. Çavê wî bi seyrê ketiya xalqo. Weke berfa zozanê Serhedê weke heyva 14 sala 14 şevî dê newê dirê dikir û nekir çavê wî jê nehla weke luks û kehrebiyê da çavê çavê wî jê nehla. Got popûl mala min ma yê her wî jî dinyayê hene qey. Bê 24 kêlo goş yê hela li xwîsiya wî ma diqirka wî de kir weke zimanê wî negera. Hê bi xebera wî got ma tasik bê wextê ku Seyrê jî bi çav pê ket ne bi dilekî bi 1500 dilî dilê Seyrê kete Eliyê Mamed ku ramê wî. Gote cêriya xwe got cêriyê guha got Xwedê Teala birayê te bêlê ev xortê ku hatî devê dêrî tu ji min re bêjî ew kî bû? Got xatûna min guha got hûn keçê maqûl hingî hûn e bitirin hûn enekê xwe min bitin got çawa? Got ne ji xwe kur amê te û yê te hûn pîvazan bi şarekî ne tu dibêjê ma kî bû? Yê te ez ku zanim kî bû? Kurê amê te Elî bû. Kurê Mehmedê amê te bû. Ku nalê got wallah. Got he wallah pê hesam amekî me hebû digotinê Mehmed. Amê me bû ney saxe digotin wala digot kurik jê maye lê naxwe ev e. Baş e. Hemû ka wala zanim. Axir mêvanê wa çûn Elî jî çû nav hevalê xwe û erqedaşê xwe ji xwe re serê ban buxar û pere dileyîzin cehil in. Dibê seyrê jî di pacê de meyzand ku Eliyê Kuramê wê wê nav cehila de ji xwe re buxar dileyîzin bê gote cêriya xwe got cêriyê guha guhere bêje Eliyê Kuramê min bê gotiye min divê ku pênc deqe heta bêdê min siha de bike bila dîsa vegere. Dibê Elî jî li ber xara xwe rûniştiye pêşikiya wî ya ku berdê pera. Dibê rabû ku Elî guha got wela xatûna min ê seyrê gotiye min divê ku pênc deqe were heta bi odê eşiyê wî he bila dîsa bizî bire. Ê got rehmet bavê te çima tu berî vêga nehatî. Xalqê xewa wî nayê sê mecîdiyê min hebûn zaroka hemî ji min bin cehla. Deh quruş mabûne di berîka min de ve neqlê pêşikî ya min bû min got belkî perê xwe vegerênim û ji hemiya vekî lê dihatî. De neyse her gaveke dê zê. Got wallah gotiye ku werê bila vêga were. Neyse qewetî li hevalê xwe kir ku kes destê xwe nedina xara min zê vêga hatin. Çû devê derî. Elî hat devê derî Seyrî hat devê derî got kerem bike kura werin dirû. Got wallah Seyrî ez nayê me dirû pa oda te û raxistina oda te û Ez eyb dikim wele min dika derê de çi ye ji min re bêje dest veke. Got Elî de were hundirû min xwe xwedê çarekî ji qehweke me vexwe û çol mesa xwe gelîkî biştexilên em jew naxerîbin kuramê min î. Got wallah ez eyb dikim ez nayê me bi derdê de çi ji min re bêje zê veke. Bê seyê raşte gumlekeyî bû çirçira wî 24 pînecê qetan kêlê wa berdan û şût qultukî ji vayê yalî di purtiyê qaz û qumrî û niama derûnand û çixare da destê wî çixmeqê hewa xazî pê vekir û qehwe jê re çê kir axir Elî jî raxistina oda seyrê di mêzêne hemî ji va bere şixulê ecem pir çawa bostekî dê ser çaroxa Elî. Û şewq û şemala seyrê ji weke lûks û eletî û kehrîbiyê tê çavê dikê û nake serê xwe tewênê çavê ji hezna ji seyrê nehilê. Û serê xwe dikê nav paqê xwe. Got Elî got ha got vêga ku serê xwe bitewênim ez eyb bikim heqê min heye ez pîrek im. Lê ya tê çi serê xwe tewênê. Ê got wellah dezûka bêka derdê te çi ye ez ê ez ê çim. Got Elî got ha got bi xwedê derdê min ev a. Ji memlaketa û ji welata û milûk û paşa û axa têne min Têne ba birayê min dibê esil xweha me ya. Tên dibêjine min dibê esasê ez bezmêre nakim. Qey Xwedê Teala hê nasîb nekiriye. Êdî wallah çawa gava dîm çav te ketim yanî ne bi dilekî bi hezar dilî dilê min kete te. Û em yê hevdû ne mijev ne çêtir in pîvaza em şarekî ne û berwa darekî ne ku tu nikarî xwe ji min çêtir bikî û ez jî nikarim eynî. Êdî bi Xwedê ku tu bi min qayîl bê min ji te pêve nivîna mal û mêra li min heram bê. Ez bi wê çaroxa te jî qayîl. Elî pişta soyê xwe xurand got seyrê guha got Allah zanim tanekê xwe min dikî. Ma gelo malî min î zaf î zor hay tu pê qayîl bê, tu bê hezn û cemala min gelo tu qayîl î, gelo bi va sitro pantorê min zincîrê kustekê saetê xwe tu bi wa qayîl dibê bi çi? Got hema ez bi şexsê te û bedena te ez ê qayîl im. Î hema ku tu bê bila ew qolay ye. Bi Elî got hema bila êdî çi ya? Got êdî madem hema bila tê bêjî deh camêrê Ji hazira neçêtir û tê çê ser cila biraya min mezin rûnê wela vê hinekê kur amê we ya û hûncev neçêtin hatine kun xweha xwe binê. Wî çaxê dî camêrê melev ên. Go camêrê melev ên go çi go pira. Go pira go. Go Xwedê Teala mala bavê te xirab kê. Go wallah ne min ji te re got min got secde çaxiyê me hebûn. Xwedê deh quruşî di berîka min de hebûn ew jî binê berîka min e qul bû jê ketina. Î dezê te bi çara xwe xwe xwazim ab sola xwe. Wallah malê bavê min nîne. Ê got mala Elî ne bavê te û bavê min axayê welatê Hesena û Heydera bû û ev eşîra welatê Hesena û Heydera destê her dua de bû. Ê ma min ti malê bavê te nebû qey? Ê wallah malê bavê min hebê û nebê jî nizanim. Hebê jî li ba birayê te ye. Ê got Elî got ha got hêno ku aqilê min ji te birî û ez zanim tu bîra eyşê dinyayê dibê û wilo ya. Wallah vî zemanî ku heqê ereba min min re nebê û tu bedê çima heta bi Stenbolê mesela sefereke dûr xwedê kes min belaş nabê. Vî zemanî pero ye. Heke pero hebe hemî tişt çê dibê. Pero olmasa hiç. Bakacak kimseler yok. Êdî wilo ye wala me xebera te tesdîq kir. Madem wilo ye Elî malê te nîna rabe bi çeplê min girim ji xwe re birevînim. Got te birevênê min got ah wallah revandin jî qenc e. Lê Xwedê û pêxembera ez ji diya xwe re bûma we du saeta ji gund derneketima we neçûme ti dera. Çimkî ti dera nas nakim. Wallah sonda ku min bi Xwedê Teala sond xwar camêrek heye Dibêjinê Îskanê Gulîxan mêrik Êzîdiya û dibê Îskanê Gulîxan axa dibê axayê Kelha Comanî ye. Dibêjin dibê mêrekî zehfî baş a û gelekî bi namûs û babiegît a. Wellah mêrik min bişe li eynê jî nizam yanî nas nakim û nizam Kelha Comaniyê jî bi ku ve ya. Lê melûm a ku min pirsî movê çi? Ezim tu ma min te got çawa ez weke te. Madem tu qîma xwe bi çarox û solê min Û va pînê nav milê me û vê va belkî li qiliq bambû nav şifqa min daya. Tu qîma xwe bi wa qasa tênê xwîna min jî seriya te. Esil tu. Got esil ez min nav xwe ra bi xwe kar kim. Wala serê Wala carekî Bakiriyê go Eliyê kuram tu wê raba kar û bara xwe bika tu wê raba bilezîna. Wala tu wê raba bi çevlê min bigire ji canê xwe ra min ji welatê Hesenan û Heydera birevîna. Wala tu wê raba min odê camêr û maxuna nav eşîra. Wala li darê vê dinyayê ji canê xwe re min xwe re bigerîna ê heylo. Ax heylo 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 heylo. rabeşîno Walla kuramê Elê tu rabe lez ke bilezina Çepê min bigre min ji welatê Hesenan û Heydera canê xwe ra birewîna Lêlî bilê walla tu rabe min odê camêr û maqula li dinyayê ji xwe ra bigerîna Helo Ax helo Lêlî bilê Elî Bakiriyê golê lê serê bin û bala te zirava weke tayê rihanê çê dibe li derê kaniyê. Wela çavê min ê lê tevê rêşiyê cemedaniyê berdana li ser wafetê hemawiyê. Wela wezê rabê bi çeblê keça pa xwe bigirê bi ji welatê Hesenan û Heydera ji xwe ra birevînê. Wemê xwe bavêjna mala Îskanê Gulî Xan Axa. Wela dibêjinê axayê kelha Cobaniyê dera belê helê lê oh helê lê lê helê lê oh heylê helê lê. Mala Îskanê Gulî Xan Axa Axayê Kilha Comayê Dira Başîrê Heylê Ax Heylê Lê Heylê Ax Heylê Heylê Bêşeve nîvê şeveya seyê rabû ser xwe Fedlê kezê weke va malê nav dehla bû Nisre weke va Wrîsê şixurê çoriya dora Xirabşemdîn awa bûn. Her du dora Fedlê keziyê serê xwe şida serê xwe pêçan da û dengê xwe li kirin da qa zêr û gilêzik û almo filanê xwe kirin çanteyê xwe da û şeve ketiye hewle 12 şevê û rahiştine destê hev du yalla kelha comaniyê tirkû. Kelha Comaniyê ji welatê Hesena û Heyder a qonaxa heft roja û heft şeva dûr bû dibê şeva heşta daxilî Kelha Comaniyê bûn çûne ber qesra Comaniyê Goseynê guha û Fena Heçî Îskanê Gulî Xanê vêga oda misafirê wî û ya mêvana başqeyê û ya pîrek û jina başqeya êdî here oda jina oda malê heke cêriyê wî pîrekê wî ji te pirsîn got xwe hema tu ji ku yî Tu jî ewilî hema nebêje wela min yek revandiye min kur apê xwe revandiye ez hatime ka heta Xwedê Teala çawa dike. Got bila. Vê sêrê rabû çû oda pîreka derî da sê pîrekê îskanê Gulî Xana hina ya mezin got kerem kir xwe hem were hundirû. Serê jî çarçefayê bi serê wê de çû li wê de rûnişt xwî xwe hem got wela xwe hem ez ji welatekî dûr têm ez û mal xwê xwe ne îşa misafirê we ne got ser çav. Elî jî çû oda mêvana, oda misafira, mêzênê civata Îskanê Gulî Xan ji Fêris û pêlewanê wî digerê bira bira nargîlê wa ya. Axir dibê ji xwe re ştexelîn heta ku civat bela bû her kesekî çû mala xwe. Îskanê Gulî Xan ser textrewana xwe rûniştiye mêzên yekî xerîb li wê de devê nav şekala devê odê hat. Ha birazî tu ji ku yî? Ê goya Îskan axa pene derdê min ava bi wî derdê xwe ez hatime ez mecbûr me ji te re bêjim. Te behsê ne dişter bê. Wela carekê Dikê gelekî bilinciya. Lêlî bilê wela gelek misafiran û mahkûma û ji revadiya xesta Xwedê Teala û devê vê dirîzdana te kiriya. Wela min ê rava biçem lê keç apa xwe girtiya min ê ji welatê Hesenan û Heydera maniya. Wela wezê hatima min ê xesta Rebê û alimê devê vê dirîzdana te kiriya ê ax weyna na heyna na heyna heyna na heyna heyna Wela min ê rabûye çi kiriya destê keça pa xwe girtiye min ê ji welatê Hesena û Heydera Muaniya Wela min ê tu baba egît û mêr û binamûsê weke tu li darê dinyayê nediya Wela wezê hatime ji qasê dinyayê min ê qesta Xwedê û devê vî deriyê te kiriya Ji rabûye îskan axayê Çapa te ye ku belê. Û yanî bê elaqe ye û bê nîşanlî filan e ku belê. Got ser çavê min te hatiye Elî mal mala te ye. Heta rojek jî emrê te heye. Ne tu, salê belkî 20, 10, sedî weke te tê devê diriyê me ez canê wa mesela û îşê wa hal dikim û wa lem mahr dikim îşê wa çê dikim wa dişê li mala wa dirûnênim. Êdî mal mala te ye. Nebe yanî ez xerîb im û filan e. Îran tiştekî dî tê de heye. Got çawa? Got maşallah ez te dimezênim tu evqa xortekî minasib, hezna xwe gelekî taze yî. Êdî gerekî ku miho bazarekî bike di wê bazara xwe de miho kar bike, di xisarê de ne derkeve. Êdî ewa ku te revandî jî weke te ya spehî ya an no gelo? Ê got wallah penez binî weke ereb meseleke ereba heye got erebê qûna te reş e got çimkû malê me ew e. Êdî min ew qebûl kiriye wê jî ez beyanmîş kirime min hevdû dî revandiye min hatine devê deriyê te. Ê got wallah wilo ye lê heye ku malê dinyayê bi egîd derheqa wê de wene kuştîn û zêr û zeger malê dinyayê derheqa wê de herê hîç olmasa ku hêja bê. De ez ê çim lê birênim bê ka çawa ye. Û kerem kare lê min zî. Îskanê Gulî Xan xwe berda xwarê oda pîrek hat, mêzênê çarşefa seyrê bi serê wê de ya. Got seyrê got ha got xweha min ê diya min ê ne rojek ku daneke ku dilê me de dayî me dê çarşefê girme serê xwe ez ê Hisênim. Wilo naqedê. Wê wilo bê ne îro belkî saleke dît ne mala min dê belkî pênc salê dî. Êdî wê wilo bê ku em ji ev eyb nekin bibine maliya hevdu, em hene hevdu bi gulaşê jî û filan jî di çarşefa xwe ser wê xwe lêne. Wextê ku wilo got, serê. Lêlî bilê Wela ya xaliq û ewrê li azmana çi xal min ê reşî şûn bû gelekî li min û te xwedxwitî. Wela wextê seyra xatûnê rabû ser xwe hêdîka li girêka wê çarçeva xwe xebitî. Wela wextê ew çarçeva wê ser warûkê nazîk weke sêva daşemutî. Wela hûn ê dênê xwe bi nayiskanê Gulî Xan weka kewê ku mofserê bijêkê. Wela weka mirîşka ku mêşê bikevê li ber hezn û cemala seyrê ferfitî. Ax weylê Ax weylê Heylê lê Heylê lê Wela ya xalixonê dênê xwe bi meyskanê gulî xeweke ku araqê vexwê. Wela weke. ku 12 demaçe lê bikevin li vê dîwanê ber hez û cemala wê firfitê. Wala carekê bêje ya Xaliqo çi qat mazinî tu Rehîm û Rehmanî. Wala hebekî hişê îskanê gulî xab dest nerê wî vehatibû heme çûwa destê xwest wê seyrê dianî. Wala carekî gava xwe seriya serê va dewsal bû danî. Got sêwa dê xwe dêl bike tî bê ez ê ku tu me diya Eliyê Mamed vî mêvanî. Wala ev goştê berxika goştê nazik û ji kulê aniya kiriye berkoka vî dinanî. Wala wezê îşev Eliyê Mamed bikujim wezê vê seyar xatûnê bar bikî bikî ber vî canî. Ax weylê helê lê û heylê helê lê û heylê helê lê û heylê helê lê û heylê helê lê ax helê lê helê lê. Wala bêjê îskanê gulî xan tu ne tu sebavî tu ne tu camêrî. Wala sê pîrekê îskanê gulî xan hene ticara sêrê re nabine xadim û qerwaş û cêrî. Wî jî dilê xwe de got artiq wellah ji min re baş e. Yê ku tu me diya wî Eliyê Mehmed e. Ancak ev babetê min û ji min re baş e. Dibê çû ba Elî. Eliyê Mehmed got ez benî te dît got belê min dît. Got baş e got baş e. Normal e. Derba çêkirinê. Neyse got Elî got ha got mal mala te ji xwe tê li vir bê û baş e welew çi bê hûn ji hev ne xerîb in. Keç ama te ye hûn yê hev in. Êdî tu rûne bila dilê te rehet bibe vêga ez bivakima qazî û miftî û melê û îşê û çê dikim îşê te jê nîne. Wellah miftî û qaziyê me nîne melakî me ji seqetê îşên me pir. Dibê rabû melakî wa bi dara birê çû keviyê xerbekûr. Ya de bay melê got seyda got ha got tu me hera wilo esasî tu navêjê ser got çawa got mareke wilo bi siyasetî ser îmamê çaroxî tu bavêjê ser pişa îşê min. Ez benî îmamê çaroxî kî cane got ya mareke wilo bi siyasetî tê bêjê seyrê bila bê wela me Elî divê. Bila ew jî bê me seyrê divê bê qey em mehl ev maaş bidin cehilê. Ez tu yaz benî pene gunê guneh stoy te de guneh stoy bide ya. Ma çi gunê ya. Maleke wilo ser îmamê çaroxî avê de ser wa bi Elî goya Êskan axa goha got Xwedê rûyê min tişte têşê jî lê xebereke min ez ê ji te re bêjim. Serbestî Elî çi ya? Xwedê xêr bikî. Got wellah sax bê xêr a. Got wellah keç apa min a û yanî em dewamlî em behvdû bûn. Êdî ku pênc deqe em ji ba hevdu ayrılmış dibin bêname û nadirkeve ya wê cezayê milo tenge vêga. Êdî min divê ku tu odekî cihê me her dua bikê ji xwe re em behsa memleketê xwe bikin ji xwe re xeber bidin de bêname derkeve. Ku çê dibê vêga. Warê kuro cihê her du kal û filan odê bikin û bila hem ji xwe re razim çaxê xewê. Li axir çûne ser cihê xwe her du ka destê xwe kiriye bin serê xwe de ji xwe re diştexin behsa welatê Hesena û Heydera dikin. Elî dibê male ve seyrê. Û me hevû dî revand û her sê birayê te Qol Qasimê birayê te welatê Hesena û Heydera û ew eşîra giran û wê dinyayê kav û kur kin wê çawa çê bê. Ê dibê mala ve kuram me hevû dî revandî em hatine ber perda vî camerî. Pene helbet wê tiştek ji me re safî kê helbet ew zanî. Xwe re xeber dan heta ku her du bi xwe ve çûn. Razan û çawa her du çûne odê ew îskanê Gulî Xan mena ku qer û hedana wî ne li odê ne li salonê ne li serê bê ne li hewşê kê nake sebra wî nayê. Bê xencereke wî heye mitro û çar telî dirêjaya wê ne û demaşa zabîtan danî ser û carek hem hicûmî oda Elî û Seyrê kir. Ya xalqoyê. Dilê min ê ji dila dîsanê dilkîtiya. Lêlî bilê wela şevanî vê şevê saet di duê şevê reşê heyvê gelekî şevtariya. Wela wextê îskanê Gulî Xan Axa çûa devê oda Elî û Seyrê dîsanê wî yê vekiriya. Wela şewqa riwê serê li odê weka elatrîkê çawa dida çavê wî ya. Wela çiwa li ber serê Eliyê Mama sekinî destê xwe vêta vê xencera Salih Begî ya. Wela carekî xencera xwe bira banî heta Xwedê Teala heme dayê danîbû nîvê rayê mixaza pişta wî ya. Wela heyf û mixabirayekî weka Eliyê Mamad wî ternalê xorta. Wela kir ku serê xencirê bi hesabê di bost û çar teliya. Wela pevî laşê Elî û doşekê di boş ber mala xênî jî qul kiriya. Ax weylê heylê lê oh heylê lê lê. Carekî wîzkanê gulî xerab û çikîniya çol ber serê Eliyê mame sekinî destê xwe avête vê xencera Salih Begiya. Wî wele kir ku serê xencerê bi hisabê di bost û çar tiliya ber mala xanê jî xul bûye. Axêro. Ez berî şeve nîvê şevê ya dê wextê ku xencer danî Eliyê Mamed û dibê di ber xencera wî de xwînê avête hewa. Wextê xwînê avête heva serê jî Hesanê piştê raza heye serê wê şîraniyê heya wê ji bayê felekê tinîna dibê xwîn çû li ser çavê wê şiyar bû. Dibê şiyar bû ser wê şîraniyê, wê tirsa xwe razahaye û Eliyê Mamed ewqa dilê wê de şîrîn e kur apê wê ya û revandiye ser wê eşqê, di meyzênê Eliyê Mamedo ke ku bi kêreke tûj mov destê bavê serê mirîşkî û jêkî û hema Elî di qulbê vî alî û aliyê de. Di wextê bûn qamî û hema carî xwe avête ser laşa Elî. Xwe ser laşa Elî hê Elî karê biştexile. Lêlî bilê dibêjê li halê min û li vê gotinê li vê xemînê. Wala dêlê Xwedayê ku vaya Eliyê ku ramê ketiya dîsa lêlî vê odê navê gola xwînê. Wala Elî Bakirê golê lê seyrê keç amê tu wê rabê lezkê bilezînê. Wala bê. Bê ka tu ê xwe welatê Hesenan û Heydera nagihînê. Wela bê ka tu ê qol Qasim kura mêm tu ê xebirê nadiyê wî pê nahesinê. Wela bê ka ew ê nayê heyfa min ê li darê dinyayê ji îskanê Gulî Xan. Wela li kelha comaniyê bi destê xwe bê ka heyfa min jê nahilînê. Ax wey lê hey lê lê hey lê hey lê lê hey lê hey lê lê hey lê seyrê ax girava reşê seyrê ax girava hetikê seyrê girava Eliyê Mamed Kuramê xwe têr nediyê seyrê û tu wê tenê mayî li welatê xerîbiyê seyrê. Ez benî seyid bê wextê wilo û meyzan ku Kuramê wê Eliyê Mamed jî çû û skanê Gulî Xan hê xincêra wî bi destê wî de ye û bi ser cinazê Eliyê Mamed re sekinê Kuramê wê de bê aqilê wê çû û sewdanê wê serê şaş bû û hema porra serê xwe dirût û qîrek da kelha comaniyê ji binî heta bi serî heja û hewara û sedhewara û cîlê xwe qetandin û carekî li devê derî da. Û li devê derî da pora serê xwe diwê birê ve diçê hewara û sedhewara û mire binê û filan û dibê êsîrê û dibê hing û axir kete serê çol û beriya û çiya de dibê hingî hingî serê çiyakî ve derket çiyakî wilo bêdêbav û çiyakî asê û zûrezûrê gura û hirça û qivinga û şêra hawîdorê wê tê û lê bû şev navsera serê wî çiyayî û heft rojê wê qedane zad û zewade neçû pişta qirka wê dibê bêje mala xwe dava ku bihar bû dibê kereng û lopik û ev geya meyayê ku dixwin dibê hebû hema çi geyayê ku ke destê wê ku neke vir û ax bê hema avê jî devê xwe wê bixwe. Dibê heta piçikî hijê wê hate serê wê dimêzêne navsera serê vî çiyayî û lê bû şev û dikê nake sebra wê ne. Tişta ku sebra wê pê tê evor kûvî hene dimêzêne dikê ku herê ba evora ku evor û çav nisane bikevin. Wê 25 betatne biçin xwe. Axir ew jî dibî lê bû sibeh bê kapçikarî, lê bû sibeh dimezêne yekî vaya tîr û kevanê wî heke sîleha wî bê çiye pêre xwe li nêçîrvanê evoraya xwe li wat qelizênê ku bavê jê wa dibê carekî dî ku wê nêçîrvan tîr û kevanê xwe berda nêrîkê evora û da erdê. Yê nêçîrvan jî rabû avête darê ku nêriyê xwe eyar bikê dibê heme serê çû li pisçek kirê. Ku apo guha qîzam derdê te û serê wî çaye. Ku apo hîç du mesela min nekeve Xwedê Teala ya ku anî serê min newêne tirês tirê ne gurê zozana û ne tê eybê ku me xwarî jî. Te du mesela min nekeve yalnız derdê min li ba te ev haya ku tu wî eyarê xwe jê bikê gelekî ji min re lazim e tu bidê xatirê çiqa qencekî Xwedê Teala heye tu wî bidê min. Got baş e qîzam. Divê rabû goştê xwe danî û raşte wî postê wî eyarê wî nêrî guhaşte re. Ew jî zanê ku mexelê wa ku viya li kû dirê ya vê eyar jî mezin a. Wê rabê xwe di eyêr de kişênê û destê xwe kê cihê lingê pêş û lingê xwe gihê lingê paş û eyêr dênê ser serê xwe û serê xwe tewênê û dişê nav kuviya kuvî halû lê dimezên dê wele bavo ev jî evorek e. Ew jî ji xwe re nav wa de dimexelê û dirazihê û ku lê bo siba eyarê xwe dênê derekî û ji xwe re geya û tirşo û lopik û kereng û filanê xwe bidê hevdû kar û wezîfayê bi wan. Û sibaha jî rabe weke yê pepûka serê dara ku dibê pepo pepo kêk û ji filan Ew ji derdê wê jî dayê min mil min re venê û li me êsîrê û kanî Eliyê Mamed kur amê min. Ya 15 rojê wê bûyim qamî serê çiyayê me hatiyaye qedehan. Rojekî serê çiya wilo dînbereke bilind e weke lata mendik û wilo mezênê weke însanekî di binê çiyê ve bûrî û hingî malûm e bilind e weke çûkî însan ber çavê xuya dikê. Dibê carek heme xwe hê ji xwe berda xwarê û bakiriyê wa xerîbê. Evê ha jî kî ye feqeheka kitêbê wî, Quran û mevlûdê wî di tûrikê wî de nebe ji qawê çê ku memlaketî wê ji xwe re herê feqatiyê. Feqeh dengê keçikê girt ku male ve bi Xwedê pene vî ilmê hinekê dixwînim ji bona xatirê Xwedê Teala ya. Helbet ev hermeta hinekê ye, ev pîreka he ketiye tengîkî de û ketiye derdekî giran de zehrim bê ka mesela vê hermetê çi û derdê wê çi ye. Di wê de qûna çiyê hilkişa, çû binê tehtê nema karî herê banî, bê bakirê got xweha min ê diya min ê ez nema karîm werim bata. Derdê te û mesela te çi ye? Bêje derdê te. Got birayê min tu fillihî, tu misilman î, tu êzidî Got elhemdulillah xwe ham. Ez misilman jî nîyem Muhammed aleyh selatu weselam. Ez feqê me ji xwe re me feqetiyê derdê te. Ê got birayê min derdê min ev e. Got heta bi welatê Hesen ew Heydera qasidîk ke me heye tu nikarî meqsedan pêk bînî. Ê got xweha min ê bêje heke ku werê milê min û min bibê sê we'dê Xwedê li min ketîbe ez ê meqseda te pêk ênim. Lê wellah ku zêdeyê qeweta min bê tu sozê ji te re nadim. Bêje. Wala carekî serê bakirê got feqake ko fela tu wê carekî rabê ji vê dê lezkiyê bilezînê. Wala tu wê rabê navê Rebê alemê wî xaliqê bi tenê li dinyayê bihevînê. Wala tu wê rabê welatê Hesenan û Heydera dûra bi şev û rojê tu wê heriyê tu wê lê bikudînê. Wala wextê ku tu wê çûyî tu wê qol qasî birayê min î biçûkî ji dê bava xeberê bidiyê wî pê bihesînê. Wala tu wê jê ra bêja bê xwe te seyrê gotiya weyla qol Qasimo weyla keko li halê min e mayê. Weyla ya dê min gura raz û rayê weyla li min tûtaka serê dax û çiyayê. Belî belê weyla ya dê li min qijika serê darayê weyla li min rû reşa we her sê birayê. Wela qol Qasimo ke ku wezê nakevim ma ber vê hetî ketî rû reşiya darê dinyayê. Wela wezê dikem ma ber vê heyfa heyfa Eliyê Mamed kur amê min û te bû. Wela laşê wî yê li kelha comaniyê nav lifê dijmin û neyara da. Wela qol Qasimo ke kol vê dê bê xweyî mayê heyla. Got birayem te fêm kir derdê min, got xwe em tu li wê dê dibêjê li vê dê li ba xwe bi erebî dinivîsim. Hîç meraqa nexwe. Xwe em sê we'dê Xwedê min derdê te fêm kir û ez zanim hema nehewce ya. Ku hîç meraqa nexwe ku min 24 kêlo ji vê qeliya birana ji wêya şor a têrxwê xwaribin û ser kahniyê weke kahniya botijê û ser wê kahniya hespaya ku biraz ez bibûrim û kezebê min ji bona peşkek av bişewtin ji bona xatirê Xwedê Teala û pişê xatirê te ez nesekinim û ez herim. Bawer bike ku sola min ji piyê min bikeve ji leza ez dê nevegerim û şifqa min ji leza bi serê darê ve bêne ez ji pas ve nevegerim. Hîç meraqa nexwe sê we'dê Xwedê li min ke te derbê min nedîtina. Wilo derbê min hene wela bayê xerbî leqayê min bûye bê gotiya eew feqet çiqatî bilezî bişenim hevalê hevin. Got hera heçî tu bayê tu belayê tu li dora kûrik û mesîla dora deviya wa zîvirên em ne hevale. Hîç meraqa nexwe xwe. Lêlî milê wezê çûma çayê madyayê dênê xwedî dimê çakî asêya bi dar û bi bera. Lêlî milê hûnê hemî bêjin ya feqe maşallah ji te û dê bavê te ra. Wela feqa carekî qul û wela we hed xwe hawara xwe gihanda Rebbê alemê Xwedê Teala. Wela carekî qewzek avêta pişta herer zo tilo jê ra dibêjinê deriyê kevera. Erê dî riya xwe şaş kir wê dî. Waa wezê hatime ku dî. Wela qewza sisya mal meyzandî ku ya dî torê pişta dêra çomira. Waaw! Bavê te ku dê min zêde avêt. Wela qewza sisya meyzandî ku yê ketî ber hidûdê welatê Hesenan û Heyderayê. Ax weynê helê lê lê û helê lê helê lê û heylê helê lê û heylê helê lê. Qebza siziya ku yê ketiye welatê Hesenan û Heydira. Helo lo helo lo helo lo. Kete ber hidûdê welatê Hesena û Heydira giha ber hidûdê welatê Hesena çû ber guhê gund. Leqa îzlamekî bû got bira guha got xwedêkî ava welatê Hesena û Heydira got belê got ava gundê Qol Qasim got belê. Got êdî axayê vê gundî Qol Qasim axa got nexêr. Got gundê Qol Qasim axa jî feqet sê bira ne her kesekî axayê oda xwe ye. Got ma birayê mezin kîjan e oda wî got vaha ye. Dibê çû raşte ka tûrikê wî milê wî ve feqa û kaxiza ku li ba seriyê nivîsî û da nîvê odê mezênê civata wî digere ji eşîra welatê Hesen û Heydera û civata wî bi da nîvê hebê ew jî ser texterewana xwe rûnişte û çû da destê wî. Wextê da destê wî dibê birayê mezin birayê serê li kaxizê mezan xwend û ti cewaba feqeh neda. Heçî ev her sê birayê seyrê ne jî her du kê mezin bavê wan seyrê yek e feqet diya wan ne yek e û heçî Qol Qasim ê biçûk e ew seyrê ji dê bav e. Ti cewaba wî neda, devê odê li ber cewaba wî sekinî û sekinî ti mesele jê çê nebû. Dê odayê dî kîjanê navê ew jî bûyim qamişû kaza wî da destê wî, wî jî ti cewaba wî neda. Got dûrî vê hizûnê min bizotka diya va gayê ma nexwe hewayê xwînî. Dibê di kaxazê de mezan ku Qol Qasim tê de nivîsiya gota hermetê got xweha min goha got Xwedê Teala ji te razî be kîjanê Qol Qasim? Kîjanê oda wî? Got bira goha got heçî Qol Qasim ev serê 20 rojê wî ya. Xwehaka wî hebû digot ne Seyre Xatûn. Xatûnek ev qab hezna dinyayê minasibe taze bû. Êdî rabû kur amê wê revand û biriye kes nizane bi ku ve bire. Wî jî ti memlaket û ti welat û ti der nehiştin û lê aramîş bû gerah kir û nekir nedîtin. Êdî wî jî sond xwarê dikê û nakê sebra wî qerha wî li malê nayê. Daîm li dora va mêrikê dora gundê va çîmana wa ya. A keneka fqîra xwe gezek nan bire jê re ji xwe dîn bûye nayê malê. Dikin û nakin li malê nehewê. Golo got. Got naxwazê li ku bînî got bireh va mêrge kal vê dê mêrge gul û nefet tave cer kê bê hespa vê gal wê dê. Dê çû mezêne Qol Qasim xwe bi dê ve nav gul û nefelê davêtê erdê û çû ber serê wî sekinî got Qol Qasim axa got ha. Bi raşte kaxaza ku li ba serê nivîştî û da destê wî. Dibê li kaxazê meyzan dî ku va serê gotiye li min e mayê û min rûxweşa û her sê birayê û li min êsîra serê çiyayê û min bi koviya ve razayê û haka hûn pirsa min dikin ez î va me serê çiyayê Mahdiyayê û Û nakeme ber vê rezîbûna henêkê xwîna Eliyê Mamed Kuramê Milba Îskanê Gulîxan wê dê bêxweyî mayê û li erdê mayê filan. Dibê carekê hêstira da ser çavê Qol Qasim kela wî hew xwe girt û kir û nekir kela wî xwe negirt destê xwe kire berîka xwe bê nesîbê feqeh bê çi bû axir berda Turkiyê feqeh got feqeh ser çavê min û bavê me hatî oxira te xêr bê. Feqeh ji xwe bi oxira xwe de çû û Qol Qasim hate malê. Hate malê baz da ser banê qesrê û dengê xwe da got ew zilamê ku ji heft salî meztir bê vêga pev û sîlih û çek û sîlihê xwe û hespê xwe ve devê odê tam teklîm hazir nebe ew ha hatiye dûrî hizûrê tim dûrî vê hizûrê. Baz wî mêrî dibînim ku Qol Qasim axa dengê xwe bike û di xeberdana wî de hemî hazir nebin. Hemî di xeberdana wî de hazir bûn. Axir cum'e siwarê xwe kir, bû 1500 siwarê wî. Û carekî da pêşiya wa û yalla kelha comaniyê tilkûyî dibê çûne ber kelha comaniyê. Dengê xwe li eskerê xwe kir gozarono goha go heçî îskanê Gulîxana ziravê wî eynî mînayê ziravê rûvî. Ku tu bê wê bê û me re wê şer bikê an em ê wî bikujin an ew ê eskerê me bikujê ew nîne. Xwedê ku pê bihsê em hatine vî cî û topraqê henêkî ew ê xwe bikê qulekî da ku di heyata xwe de ji ku em sed salî lê bigere min nebînî. Êdî ne ku bi nomarekî û bi miqamekê min bêne destê xwe û nayê destê min. Got esil tu ya Qol Qasim Axa. Got esil ez im em ê çin çadirê xwe li hawîdorê kelha comaniyê deynin û neqebêna çadira di nobeşiya dîkmîş kin ku bû sibeh ez zanim ez ê wî çawa bîme destê xwe. Dibê bû sibeh rabû kaxezek nivîsî da destê xulamê xwe got kuro guha got here bide destê Îskanê Gulîxan bêje bê ev çadirê ku tu dibînê Qol Qasim in û gotiye ew zilamê ku xwe ha min revandî û te kuştiye ez gelekî ji te memnûn bûma were hîç olmasa ma perûkê hediyekê nedime te tam. Rengê ew çaxî wê ê. Wê rabû ser xwe sibeha xulam çû devê derî devê dayîra wî da dayîra wî nihat vebê. Devê deriyê wî da. Ha kuro derdê te goya Îskan axa ev kaxeza hinek ya qol Qasim axa ev çadirê ku dibîne ev yê wî ye. Lê kaxezê meydanî û wilo tê de nivîsî û wî wela hîç olmasa herdî herdiyekî bidime te û ew zilamê ku xwe hem revandî te kuştî ji te memnûn bûme got brrr ya ma mêrê weke me hene Qasim. Got carek hem xotêra xwe da serê xwe weke legenekî û cezma xwe da piyê xwe û qerepaça xwe di bere çikand û carek li hespê kar kirî lê siwar bû û şiva xwe avête hesp û ajote binê çadira qol Qasim. Selamun aleykum we aleykum selam rahmetullahi vi qelb şala. Filan ke iskan ağa iskan bey filan û çixare da destê qol Qasim û filan û qehwe jê re çêkir û axir dera dî ê merheba ji te re iskan ağa tav mêraniya ji min re kiriye got belê. Ê got maşallah ew ewê ku te kuştî ew jî mêrekî babagît bû yanî bi çawa derba te lê hat heta te kuşt. Got bi serê bavê te var bû qîzekî xortekî dane devê odê min pirsawa kirin got nişkûna Got eva ku min revandî xwe ha qol Qasim axayê min revandî maniya. Ê ez jî dişûn wîş bûm got maleva welatê ev Hesen ew Heyder qol Qasim kirî vê me ya û em welatliyê hev in û em yê hev dû ne mêrkê axa malûm e daîm yê hev e. Çê nabê îro ez vê keçika hinekê xwe ha qol Qasim li vî mêrkê xerîb mahr bikim. Min jî mexsûsen cihê wa bi siyasetî min li odekî kir û ez jî rabûm hi Min raştê vê xencera xwe. Min raştê xencera xwe ku deyn mê da û ez keçikê li ba xwe zetim bikim û ez bişên meşter ez bê were va xwe hatê bibe were got bi serê bavê te nizanim hê jî nizam ku veçû. Got naxwe wilo te kuşt got belê. Çaweke ku dilê Qol Qasim ser kuramê wî û wî ternalê xorta û axakî weke axayê welatê Hesena û Heydera têşiyê bê ma kemala jinekî çi ye? Wela wextê Wela wextê wîskanê Gulî Xan we jê re dibêjê kezeba wî çav û tê agir didê kezeba wî ya. Lêlî bilê carekî rabû ser xwe fena Qol Qasîm got hey min ê dimê nakê bavê te gao di qibra reş û tariya. Wele ji aqilê te were ku Qol Qasîm li kuştina kur apê xwe bûriya. Wele sebab kurê kerê kurê Îtolya. Wele çawa destê te yekî weka Eliyê mama di xewa şîrîn da li wî ternalê xorta geriya. Wala carekî rabûa ser xwe cezma wî ji piyê wî diraniya. Wala destê wî yê bi dûvê hespê xwe va girêdaya. Wala domê sê saeta pê kiriya talîm û gêrastiriya. Wala aniya li ba xwe daniya raşta xencirê çavekî wî diranîbû bi saxiya. Wala têra sê çaro xaj û pişta stûyê wî jê kiribû heta bi qurme dûvka wî ya. Wala destê wî ji kê nan dibû bi saxiya. Wala ji dilê xwe ra li wê dê daya ber devê şûr û xencera nû eksiya ê. Ax weyla heylo lo heylo lo heylo heylo lo. rabû birdi vê şûyan û xinceran û birdi vê va ekiya. Wela laşê wî yê li wê dê maye bûa fitna kûçika û tajiya rûviya. Wela serê wî yê jê kiribû di xurce zîna xwe de daniya. Wela heyfa Eliyê mama Kuramê xwe bi destê xwe wî yê hilaniya. Ax xweylê serê te nemayê. Wela te êsîra serê çiyayê. Lêlî bilê wêna te êsîra destê Yêzidiyayê De heyfa kura mê te Eliyê Mamed milê hila bû ji dinyayê. Wextê ku serê wî jê kir êxista xurcezîna xwe da û dengê xwe li eskerê xwe kir gozarono guha got derdê me mexseda me ev zila bû me kuşt hîdî hûn ji min re ne lazim in yala ez bila çar siwar filan kes û filan kes û bila min re werin û ev êdî hûn hemî vegerine mala xwe. Got ya qol Qasim axa çênabe terê ku demê bi hev re çin filan got îmkanê ew nîne îşew min re nema. Hûn vegerine mala xwe. Çar siwar xwe re hilarîn û taximê cila hêj malê kiriye xurcezînê da û xwe re aniye seriyê re û yallah çiyayê Mahdiyayê Tirkû. Dibê çûne ber çiyayê Mahdiyayê û hespê xwe li binê çiyê girê dan û xulame kişte ber dewara û li kişane serê çiyê û çi newal û çi neqeb û diyar û mesîlê ku çine serê wê bakine seyrê hoo seyrê va seyrê Tirkû. Bira tu kuştî, kuşta te tu temam kirî, bira tu xwarî. Axir wa bû êvar nedîtin. Hatine ba dewarê xwe, razihan, wa bû sibe dîsa heta bû terxêna esrê geran, wa seyrê filan xuya nekir. Neqebek li wê dê mabû, xulamekî jê wî bakirê got wa seyrê, seyrê ji wa di beltekî de ya, ji xwe re geya, lopikê, tirşikê û tirşûyê û kereng û merenga ji xwe re geyayê bihayê xwarina wê melûm e ew a. Ji xwe re şîva xwe hazir dike. Wa wa dixwe vê deng çû guhê ku digo wa sêrî. Dibê hema carekî cewaba wî da kişan serê tahtê got ha ha. Di wextê ku Qol Qasim dengê xwe xwe kir got ya em ya Rebî şikir ji te re. Vê neqlê hey kur a min Eliyê Mamed çû hema bi dengê xwe xwe min ji were destê min baş. Wala carekê xolqa siba kiriyê golê lê sêrê û di tal'e û bextê min û te dawezê nizanêm ev çi siûda ev çi zemana ev çi dewran û dema. Wala lê lê xwîka min ê pela şêva dîtir va we mê di çayê madiyayê da westiyan û ti qewet û ti taqeta me nema. Wala heka tu ê min nas nakê wezê Qol Qasimê birayê te bi xwe ma ê ax weylê Heylê lê û heylê lê heylê lê û heylê lê heylê lê û heylê heylê Wextê ku ez Qol Qasim birayê te me paseyrê, piştî wê qexatûniya ku tê de, wê keyf û lezet û rewneqa ku tê de ku pê doşek va doşekê sin girtib ku eşqa doşekê ma gij in. Pê li va doşekê weke hevrîşim dikird ku eşqa piyê min hov ji wa tê şîrîn. Û wilo nazik û nazidar û ew qa piyê weke avê weke vê pemboyê dora Edenê wilo nazik û li halê xwe dimeyzênê ew fetlê keziyê weke mara hemî serê dar û deviya vimahina. Û ew goştê laşik nazik hemî bi qul û birîn ketinê de û piyê wê meyzênê û li ewqa weke avê hemî weke tikelkiyê qemyonê hemî bûne felq. Û li halê xwe di meyzênê gelekî dilê wê pê dişewitê. Û di halê xwe de girî carekî bakire xwe xwest. Wala carekê. Serê Bakiriyê goyla Qol Qasimo. Weyla. Keko li halê min rû reşê weyla yadê li halê min mayê. Weyla yadê li darê dinyayê weyla min rû reşa we her sê birayê. Weyla yadê li min tûta ka serê darayê min gura razûrayê bi kûviya va razayê. Weylaya dêl me êsîra destê dijmin û neyarayê. Weylaya dêl min kûviya serê vî çiyayê Madiyayê. Wela qol Qasimo keko min dê nakevim mar ber vê rezîl bûn û hatî û ketiya serê zirêj dax û çiyayê. Wela wezê dikevima ber heyfa Eliyê Mamad Kuramê min û te bû keko. Wela xwîna wî ya li kela Comaniyê nav lefê dijmina û nûnê ara da weylaya dêl mihalê min ê bê xweyî mayê. Axeynê helê helê Xwîna Eliyê Mamedî Ternalê Xorta Kuramê min bû û axayê welatê Hesenan û Heydera bû xwe bû û xwîna wî ya bê xweyî xwe dan kelha Comaniyê ba Îskanê Gulî Xan Axa û xaîn kurê xaîna ya dê xwîna wî ji ber çavê min ve li wê dê bê xweyî xwe dan ma ê ax xwîna ya dê bi rezîlê de wî lan me êsîrê ya dê de wî lan halê min ma ê. Wela carekî qolqa siba kirê golê lê seyra xwe min ê dîsanê wezê hatma welatê Hesenan û Heydera bi mêrg û kanî û xweha min ê we mê di çiyayê Madiyayê tawestiyan û betilîn em nema karîn werîn vanî. Wela heka tu ê pirsa Eliyê Mamad Kuramê xwe dikê. Wela wezê hatma kelha Comaniyê min ê bi destê xwe heyfa Kuramê xwe hilanî. Ax weylê helê lê û heylê helê lê û heylê helê lê û heylê helê lê Lê xwe ha min lê wextê kir bêvla Îskanê Gulîxan got heke tu bawer nakî efserê Îskanê Gulîxan a û ev taximê te cîlayê belkî tu dibê ez tazî me û ez şerm dikim werime bawa aha bila li vê dirê min cîlê te jî û serê Îskanê Gulîxan jî tu dizanibê rast a û min heyfa kuramê xwe li min heyfa xwe ji kesî re nahêlim. Êdî were cilê xwe li xwe ke di qena tu nebê şerm dikim. Dibê serî hê ku nehatî bacila û dirajê serê Îskanê Gulîxan hema didê ber geza û denyê bike vira. Lêlî belê wela bêje axa li xwe çi qat mazinî tu yekî bi tenêyî bê şîrîk û bê hevalî tu rehîm û rehmanî. Lêlî belê wela carekî ra bav destê serê girtî a ji welatê Hesenan û Heydera da ji çiyayê Madiyayê anî. Wela di welatê Hesenan û Heydera di welatê bav û babîra te hatiye vanî. Wela heyfa dîsanê Eliyê Mamad kur apê xwe bi destê xwe hilanî. Wela rabû seyran xatûna xwe xwe ji çiyayê Madiyayê anî. Wela ew camê ser xêr û xweşiyê xwe çû. Wela serê haziran û guhê dêra dîsanê savê li vî memlaketî li vî mekanî. Ax weylê. Hay lê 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 Ah hay lê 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 Hay lê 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 Ah hay lê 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 hay lê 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 Ah weyna seyrê tu li mayê Weyna tu sozdara her sê birayê Û Eliyê Mamed kuramê xwe tu nê nedê li dinyayê Û lê lê bilê weyna te rû reşa wa birayê Û tu wê çimkê heyfa Eliyê Mamed mabûl ken ha comaniyê li dinyayê.